Li Sûriyê binpêkirinên mafan li dijî jin û zarokên keç her diçe girantir dibe, nemaze revandin, destdirêjî û kuştina jinan. Li gorî rapora mafê mirovan ya Sûriyê ragihandî, ji destpêka sala 2025 an heta niha ango di nava heft mehan de li Sûriyê 603 jin hatine kuştin û revandin. Ji derveyî jinên ku çarenûsa wan a nediyar û jinên ku rastî binpêkirina hatîn lê nehatîn eşkerekirin û yên destdirêjî li wan hatî kirin. Li gorî rapora Netewên Yekbûyî jî ji meha Adarê ango meha sêyan heta niha li Lazqiyê, Hema, Humis, Helebê, Tartûsê 38 jinên Elewî hatine revandin. Li bajarên başûrê Sûriyê ên mîna Lasqiyê, Der'a, Siwêda û Tartûs, kuştin û revandin û bi taybetî ya jinan ji aliyê hêzên hikûmeta veguhest a Sûriyê ve her diçe zêde dibe. Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê encamên dawî yên kuştin û revandina jinan eşkere kir. Li gorî raporan, ji destpêka vê salê ve li herêmê di bin serweriya hikûmetê de Zêdeyê 603 jin hatine kuştin û 400 jin jî winda ne û aqûbeta wan nediyar e. Piştî ku 13 Tîrmehê êrîşên li dijî Siwêdayê dest pê kirin, li vî bajarê jî hovîtiya li dijî Elewiyan, komkujî, revandin gihiştin asta herî jûr. Li gorî raporê çavdêriya herî dawî hêjmara kuştiyên li Siwêdayê derket 1339 kesan. Netewên Yekbûyî jî têkildarî revandina jinên Elewî de raporek weşand. Û ragihand ku li bajarên cuda yên Sûriyê bûyerên revandin, windakirin û tundiya zayendî ya li hemberî jinan û keçên civaka Elewî di astekê metirsîdar de ne. Li gorî rapora Netewên Yekbûyî ya ku roja çarşemê hate weşandin, ji Adara 2025 an û vir ve li Laskiye, Tartûs, Hema, Humis, Şam û Helebê 38 jin û zarokên keç ên Elewî hatine revandin û dîmenên wan hatine weşandin. Li gorî raporê jin û zarokên keç ên ji sê heta 40 salî bi giranî nava rojê dema diçin dibistanê serdana xizmên xwe yan jî ji bo demekê kurt ji malê derketin hatin revandin. Hate ragihandin ku piştî bûyerê bi giranî gef li malbatên wan hatine xwarin ku ji raya giştî re neaxivin û destpêkirina lêpirsîna fermî hate astengkirin. Di raporê de hate gotin, zarokên keç bi darê zorê hatin zewicandin. Pisporên Netewên Yekbûyî diyar kirin ku li gorî agahiyên gihiştin destê wan hin ji mexdûran di dema dîlgirtinê de hatine tevizandin û êrîşên fîzîkî li wan hate kirin. Pispor dibêjin, ev rewş nîşan dide ku li hemberî jinên Elewî kampanyayekê bi rêk û pêk a li ser zayendperestiyê tê meşandin. Di raporê de hate ragihandin ku di gelek bûyeran de hikûmetê lêpirsînekê bê alî û di dema xwe de nekir, hin caran jî gilî û gazinên malbatan li ber çavan nehate girtin. Her wiha bang li hikûmetê hate kirin ku dawî li vê tundiyê bîne û baweriya bi sîstema edaletê ji nû ve ava bike.